Kîjan dîna dibe bila bibe. Eger her tiştî bi dadmendî, bi dadperwerî dadmend neke ew dîna vala ye. Ji ber vê yekê ez ê niha çîrokê ji we re heval didim. Hemî dîn dibêjin em bi edlî Xwedê re ne. Îcar heger hûn bi edlî Xwedê re ne û hûn dixwazin edlî Xwedê jî li ser rûyê erdê hebe, ez ê niha çîrokê ji we re heval didim ji bo ku hûn herin edlî Xwedê li derê ava bikin. Bajarek heye navê xwe Efrîn e. Efrîn jî hemî mirovên tê de piraniyên xwe misliman in. Îcar miletê û derê jî ban biranê xwe yê misliman dikin. Dibêjin birayên me yê misliman, birayê me yê ku bi edlî Xwedê ban dikin, yê ku ji Xwedê hez dikin, hew jî dibêjin em jî wek we ji Xwedê hez dikin, em jî wek we misliman in. Wê mirovna wisa dibêjin. Erê lê dibêjê birayên me, Şêx û mileyên me dengî me bihîstin, dibê hêro kesin hatine miletî me, welatî me dodber kirine û milet zeb kirine. Wê çetenê bi ser Tirkiyê ve hatine Efrîn tevayî zeb kirine, dagir kirine û zordariyê ku dijî Xwedê dikin. Yanî zordariyê li milet dikin, zordariyê li milet mirovan dikin, Xwedê jî ji wê zordariyê hez nake. Rojê îro jî wana rabiyê çi kiriye, gundin hene rabiyê bana re gotine gerek hûn her malbetek ku 100 dolarî bide. Û dolar î 100 dolarî jî nede divê ku were cezakirin. Heva çi ye? Er heva dizî ye, heva nebaşî ye û zêdebîn jî milet û derê ji tirsa re newrin di ewrî xwe de bilivin. Îcar wê dînê ku ban dikin bi edlî Xwedê, bi dadmendiyê Xwedê, bi dadperweriyê Xwedê kerem kin xwedî xwe û edlî xwedî xwe li Efrînê li me mînin. Kerem kin rabin vê zordariyê li ser biranê xwe yê misliman ê li Efrînê rakin. Ji ber ku biran we hene misliman in li Efrînê ne hewna Kurdên misliman in. Ew jî ban biranê xwe yê misliman dikin û dibêjin birayê me yê behwariyê de werin alîkariya me bikin û vê zordariyê li ser me rakin û vê çetenê girêdayî bi ser Tirkiyê ji erdî me rakin. Îcar kerem kin edlî xwedî xwe û xwedî xwe li me û li xwe û li wana mînin.